Merhaba jwara, hum bixêr hatin kanala Pirtûkhezê. Vê heftê em diçin nav edebiyata Kurdî û ez ê ji edebiyata Kurdî danasîn û nirxandina romanekî bikim û hin taybetiyên vê romanê jî henin. Ez ê behsa wan taybetiyên wê jî bikim. Lê bi awayekî em bêjin rûtin weke ku ew ka Pirtûkhezê awaya wî ya klasîk. Ez ê pirtûkê nîşanî we bidim. Pirtûka vê heftê, romana vê heftê Dilya û Zalar nivîskar Mir Kasımlo ji weşanên Arê hatiye çapkirin. 2004 de ev romana hatiye çapkirin. Na ev roman wekî ku we dît yani birastî gelek kalint, gelek bi stûre ne wisa wekse çavê we piçekî tirsiya yani ka gelo wê çawa bêxwandin ji ber ku ev serdema ku em tê de ne birastî serdemek em bêjin dijital e yani mirov êdî tiştên pir dirêj tiştên pir em bêjin stûr zêde ew ku nake yani birastî alî him xwendinê de him jî temaşekirinê de êdî dewrekê wisa dikin dewre TikTokê de yani wisa bi çend saniyan da dibe em tiştan temaşe bikin û tê bigihîjin lê ev jî ne pêkanê mixabin lê ev romana birastî ez dikarim bêjim ku hûnê bikaribin yani vê bixwînin û hûnê dema ku bixwînin pişta min bibêjin bi rastî jî ev hêjayî xwendinê bûye ev romana ji ber çi nihêzî behsa romanê bikim hin taybetiyên wê hene nayê taybetiya wî ya ewlîn ew e ku ev roman di edebiyata Kurdî ya kurmancî bi tîpên latînî hatiye nivîsandin ya herî bi stûr ya herî qalint ev romana ye bi giştî de edebiyata Kurdî de romana herî qalint ya Bextiyar Elî keşti firiştekane edebiyata Kurdî ya kurmancî da weke em lê binêrin romana herî bi stûr ya ku bi tîpên aramî hatiye nivîsandin li başûrê Kurdistanê li herêma Behtînan bajarî Duhokê ji weşanên Spirêzê hatiye çapkirin navê romanê Beheşta Agirî 1282 rûpele romana Beheşta Agirî nivîskarê wê Tehsîn navîşkê niha ev romana jî di eslê xwe de bi mamoste Mir Kasım'la me çend caran gel hev em axivîn jî wî behs kir dema ku roman yani ewlîn nivîsand bû dor 1500 rûpel jî 1230 zêtir bûye pişta wan roman Kurd kiriye herî dawî bûye nehstû nodu neh rûpel romanê wisa nîşanî we bidim wekî em bêjin birayê Karamazova Dostoyevskî jî ev qas qalinde li gor vê ewkê ye ev roman jî nehstû nodu neh rûpel romanek gelek em bêjin bi stûrek qalinde û romanekê jî ewke niha em werim naveroka romanê bi kurtasî behsa çîroka wê bikim lehengan qehreman karakterên romanê bikim ji ber ku ne pêkanê ku ez vîdyoyekî çend deqeyan de hema bikaribim vê romanê bi giştî birastî binirxînim û behsa bikim ji ber ku roman gelekî em bêjin çîrok di romanê de henin mijarûr heye û minaqeşe di romanê de henin lê ez ê hewl bidim li gor têgihiştina xwe bikaribim di vê vîdyoyê de bi kurtasî li ser romanê rawestim niha ev romanê de gelek em bêjin leheng weke karakterên romanê henin kînin ev weke em bêjin Siya heye dayika Besê heye Dilya heye Zalar ji xwe navê romanê de ji diyarê ku Dilya û Zalar ku evîn heye ku ji xwe navbera Dilya û Zalar de ev evîna ye geça Dilya û lavê Zalar da lê beriya wî dixwazim ez wisa bêjim ha ez roman dema ku min roman xwend di romanê de min dît ku romanên de dûr û dirêj behsa serpêhatiyan kiriye hatin nekirin ji ber wê min jî ev roman weke romaneke ji serpêhatiyan pêk hatiye pênase kir ji ber çi ji ber ku ev kesên ku dema ku em bêjin diaxivin di romanê de behsa em bêjin ewkê dikin û hemî diçin bîra xwe dikolin behsa zarokatiya xwe de heta em bêjin wê roja xwe ji ber ku temenê wan jî gelek mezin weke dayika Besê heye temenê wê heftê heştê zêtir e û dema ku ev diçe zarokatiya xwe heta em bêjin wê temenê xwe yê heftê heştê yî behs dike ev çi dibe ev ji be serboriya wê weke serpêhatiyên wê dibe yani ji ber wê ev hemî karakter bi awayekî diçin serpêhatiyên xwe behsa bîra xwe dikin ji ber wê dibe romanekî em bêjin wekî serpêhatiyan pêk hatiye wekî din dibe romaneke behsa dîrokê jî ji ber ku ev serpêhatiyên de çi henin wan serpêhatiyên de bêguman tenê ez di vê salê de bûm di vê salê de zewicim mezin bû falan ne wisa ye behsa wê em neşopiye dikin behsa em bêjin bîro baweriyên civakê dikin wê demê dikin ka bi çi awayî feqîr û xizaniya wê demê dikin rewşê dikin yani bi giştî dema ku behsa serpêhatiya wan de em dibînin ku dîrokek yani heye di vir de û ji berî weke dîrok jî têm hesibandin niha mesela em bêjin mijara romanê me got wekî ku evîna Dilya û Zalar e lê ev evîn ne evîneke ji rêze ev evîn çawa ye ev evîn weke di folklora Kurdan da çîroka Memê Alan heye heger ku we xwendibe an jî bîst hûn dizanin ku di Memê Alan da evîna Mem û Zînê di çîroka Memê Alan da çawa dest pê dike weke ne li nayên gel hev em bêjin Mem û Zîn
hevudin weke ya Memuzin Ahmedi Khani da nine devir da Nevrozê de hevudin dibin aşık ev dibin nexir devir da ya Meme alan da Memuzin de xewnê da di xewnê de hevudin dibinin û aşıqê hevudin dibin heta gustilê jî dikin tiliya hevudê weke xwe hevudin em bêjin gustila xwe jî dikin pişta dema ku ji xewê şiyar dibin mem radibe dibêje ji welatê Megribê radibe tê dibe ez diçim welatê Cizre Botan zînê falan û bêvan behsa çîrokê de çîrok gelek dûr û dirêj e Robert Lescott heye yekî Fransî ev çîrok berhev kiriye û ji weşanên avêstayê ev çapûye ev çîrok pirtûka memê alan heye û dikarin wê bixwînin niha em werin romana Dilya û Zalarê da jî evîn bi vî awayî dest pê dike divir da jî lehengên me weke Dilya û Zalar di xewnê de hevdin dibînin û di xewnê da ji ya memê alan cudatir ew e ku divir da xewne gelek caran didomin yani wisa di mem û zînê de yek car em bijin xewnê da dibînin û pişta mem radibe ji bo mem bijin zînê tê Cizre Botan lê di Dilya û Zalarê da newsaye dema ku carekî hevdin dibînin çend caran evde heta em dikarin bêjin bi çend mehan salan jî ev evîn di xewnên Dilya û Zalarê da didome û pişta ev hatina berhevatina wan heye em bijin tên gelhev ev tiştekî de beriya ku ez verim wê bêguman ez behsa hin tiştên din jî bikim di romanê da niha di romanê da ji ber ku roman gelek dirêj e û gelek serpê hatî em bijin ew tê de hinin belkî ev bûye sedem ku nivîskar jî bikar be bi rastî vebêjer gelekî baş yani bi gelekî awayê hûrgilî behsa em bijin mijaran gelek mijar em kevk gelek mijarên em bijin hatine münaqeşekirin di romanê da hene wekî ev mijarên em bijin di navbera Kurdan da ev mesela Kurdên Sunnî û Elewîtî heye ji ber çi ji ber ku xwe dayika Zalar serlehengê me romanê em bijin Zalar dayika wî jineke Elewî ye em bijin Kurdeke Elewî ye bavê wî jî Kurdeke Sunnî ye ev digel hev zewacan çêdibe ev zewacan ewlîn bi dil çêdibe û pişta bavê Zalar dimire û Zalar hê piçûk e zarok e mecbûr dimîne ku em bijin dayika wî li gor wê demê wê serdemê em bijin li wê demê ev weke em bêjin bi bu adet urfek ji civakê ku dema ku ew dimir tiyê jinekê em bijin birayê mêrê wê yê ku piçûkan jî mezin li gel em bijin jinekê re dizewce ji ber ku yani hem zarokên wî li holê nemînin wisa rezîl nebin feqîriye ew demana min rastî demên feqîrî û belengazî û gelek salên dijwar derbas bûn ji ber wê ev kevneşopî wê demê hebû belkî li gor wê demê em binirxînin tiştekî rast û durust bû ev tiştekî din ê li gor wê demê bê münaqeşe kirin ji ber ku دیا من جی رحمتلی او جی وسابیه دما کو کالکه مرا زوجیه و دما پشت دایکا مبویه دایکا می یک سالی بیه دور یک و نیوی بیه بابا یدمره پشت دایکا من جی امجن داپیرا مهم دبیجم و که پیریکا من به برای میر خوارد زوجه تی خوارد زوجه و افوسا دومم جبر کو اف belki ev çirok da mala me hem bir Kurdan da yani hem mala her Kurdeki da belki ev çirok hep jber ve azbejim li gor dema wî em binirxin li dewra îro de em dikarin bêjin belkî êdî ev şikaya wê dî şikaya ev kevneşopî ew ka ku baş e ku em bêjin şikaya û ji holê rabiye li gor dema ku em îro dinirxinin bêguman wîsalê binin wekî din münaqeşeyên çin henin vir wekî din em münaqeşeyên ewkî dibin em hin temsiliyetên melayan dibînin di civakî de wekî din ev meseleya ewkê jî di romanê da heye leheng weka dema ku behsa lehegan kir ez çend navan ji we re ji bibêjim weke Sîya heye Sî divê romanê de yani karakterek gelek ecêb heye ku Sîya mirovekî weke Zalar serlehenga romanê serlehengê romanê Zalar Sîya Zalar jî divê romanê da karaktere ku karakterê yekemîn jî bi axaftina Sîya wî ra dest pê dike dayika Besê heye Zalar heye em bêjin Anje heye. Anje naveke Almaniye u jineke Alman ev Anje jineke transseksüel yani jineke trans. U da vir yani gelek balkeşe ku emjin ev mijara transseksüel ji veke awayeki karaktereki serbxwe de romani da cigirtiye u ev jid axve le begum ne çıkas Almani be le de romani da wiji bevorin cigirtiye ve gidin sinem heye dayika dilya şwa heye gulperi heye nergiz heye bave dilya zübeyt falan u gelek emgot lehenk ve gelek karakter de romanı da henin u ev romanının ev karakterinin bu borun dağıfın naha avay ve romanı çavay ve ke seans henin yani herkes her karakterin ku romanı da ahıfın gel seansan yani ve ke embejin siya zalar romanı dest bekiriye u
seans yek veke siyah hat yani visanın dest bekliyor u demek o siyah disa kısa kiriye bu ya seans dudu seans se seans şar veke embijin zalar dilya dakika besi embijin gulperi falan u anje bevi avayı roman embijin evpi hat yani visan nişani ve bedim naha de serida siyah seans yek veke kudurda hundu binin وەکیدن ez karim belki yekî din nişan yaptım ji bo ku hûn tê bigêjin ka pirtûk bi çi awayî ew bûye kam yekî din nedît de ez ê nişanî we bidim niha em bêjin sînem seans du hevala ew kê nexêr dayîka dilyayê jî sînem em bêjin ev ji seansa ya dudiyan daxwe niha ev çawa dema ku meriv romanî dune meriv naxwîne yani hê me dest pê nekire meriv lê dinêre ka roman çawayê naborê ka wî çiye bi çi awayî hatî nivîsandin min digot qeyt romanek bêtir wisa ser psikolojiya derûniyê disekine radyoeste û bi vî awayî romanekê psikolojîk e bêguman min wisa bû ji xwe ji ber çi ji ber ku li vir weke li gor seansan dema ku ev karakterenan diçin bîra xwe em bêjin serpêhatiya xwe serboriya xwe dikorin li vir ji xwe bi awayekî em bêjin psikolojîk weke dêrûnnas roman li vir vebêje li vir nivîsandiye dema ku ji xwe em diçin em bêjin diçin ser dêrûnnas çi dikin diçin zarokatiya me ne wisa diçin bîra me diçin serpêhatiyên me dixwazin fêr bibin ka di zarokatiyê da me çi diye em çi jiyane û di jiyana me de çi qewmiye û çi tramvayên me hinin yani weke ev roman bi rastî jî tramvayên weke civaka Kurdan têda heye ji ber ku erdnîgariya ku roman em bêjin mijara romanê têda qewmiye ji serhedê ji bakurê Kurdistanê serhede em bêjin ji serhedê dest pê dike heta Almanyayê yani Kurdistanê ye Tirkiye heye em bêjin gelek Avrupayên dewlet henin falan heta Awropa em bêjin Almanyayê diçe yani bi vî awayî skalaya roman em bêjin gelek berfirê heye gelek em bêjin berfirê heye ku ev jî gelek baş e ku meriv wê serboriyê bi awayekî weke rêzefîlm yani dema ku romanê dixwînin weke rêzefîlmeke metraj rêzefîlma dirêj yani filmeke dirêj hûn temaşe dikin yani bi vî awayê ji ber ku awayekê wisa dêrûn diçe dêrûniya em bêjin karakterên xwe diçe wê bîra wan da wê em bêjin jiyana wan tramvayên wan hemîyan yeko derdixe û muhesebeya wan pê didekirin bi rastî gelekî baş e niha ez werim ser wan münaqeşeyên ku di romanê da ku ewlên min got mesela Alevîtî û Sunnîtî bi navbera Kurdan da Kurdên Alevî û Sunnî henin wekî din êzîdî û gelek em bêjin bawermendîn din henin lê di vir da bêtir ev mesele em bêjin Kurdên Alevî û Sunnî heye ji ber ku dayîka zalar Aleviye bavê wî Sunniye her çiqas van gel hev bi hezkirîn zewcînê piştî ku bavê wî miriye ev tade apê wî apê kesekî em bêjin zalim kesekî ne baş e ku gelekî zulmê him li zalar him jî li bavê wî dike ku ev jî travmayên gelek mezin de jiyana zalar da pêk dînin ku ji xwe piştî çûyîna ya Awropayê heye zalar ev çûyîna wî ji xwe pêvajiyeke dirêj li wir heye niha ev pêvajoyî gelek muhîm e ku di vê pêvajoyê de jî gelek mijar diqewmin ku ev dayû ku zalar dixwazin yani ji berdestê apê wî ji berdest apê xwe birevin direvin falan bêvan û mesela namusê ku ev di televizyonên Tirkan de gelek zêde ev mijar dihanîn ser ekranan ku ew mijara namusê töre namusa töre falan digotin mixabin dayîka zalar jî ji ber vê ew ka namusê ji aliyê apê wî malbata em jin wê va tên kuştin weke kuştina namusê jî têda heye ku ev mijara jî em bêjin di romanê da hatiye ew kirin û falan piştî çûyîna zalar û Awropayê û li Awropayê jî ev tramvayên wî yani hûn dema ku hûn tramvayan dijîn hûn biçin ku derê jî ew tramvayên we yan jî ew pirsgirêkê ku di jiyana we da hene ji ber ku hûn vî serê xwe vî em bêjin qafê xwe dibêjin ya bi xwe re dibin ya ew pirsgirêk ew tramvayên we jî bi we re têne divê hûn wan çareser bikin yani biçin ku dere dunyayê heger ku hûn wan çareser nekin wê ew her tim di dû we werin wê her tim di şopa we dabin niha zalar jî di vir da ew heye ku dema ku diçe Awropayê jî bi gelek jinan re em bêjin radize falan û bêvan lê dîsa jî ew her tim ew kêmasiyek di jiyana wî de ew di bîra wî de ew her tim di jiyana wî di bîra wî de em bêjin heye ku tu rahetiyê nade zalar û piştî xwe têkçûneke zalar heye di vir da têkîliya wî li gel dayîka besê heye û evîna wî û zalar dixewnan da dest pê dike û pişta ku dilya êdî dixwaze biçe baz zalar
دلیا جی کچک کرد ل امجن استانبول و دمی دجی جبر کو اوجی او شری کل کردستان و زنن قوم دقومه کو اب سالانه ل کردستانی بستدان سالانه ل کردستانی شر نابر امجن کردان و kolonyalizm کردستانی ده هي او مثلا kolonyalizm مجمع دوردا به کرد به زلالی دبینه کو جبر وی میلیون کردی رو امجن کوچی ولاتن دولت هم امجن devleta kolonyalist Türkiye ve ki bajarın İstanbul, İzmir, Antalya o gelek bajarındın ve ki den Avrupa'yı cihanın dema kuten İstanbul ji beguman rahatiya wan nineş berku ev kolonyalist verji hem le velatê xwe de hem jî de welatê me da vê zulma xwe em bijin berdewam dike bin pêkirina mafê em bijin insanan insaniyetan kurdiyetê didomîne bi vî awayî ew ji ber wê beguman din İstanbulê û jiyaneke nû ji xwe re dişêdikin û zalar و دلیا اوینا وان خمنی دادم و کو باسکت دلیا لور کچکا و که اتکارم بیجم کو دلیا و متا بسه گلک زیده ام بیجن باندور وان رومانی ده هیک و که محرا خل سر رومانی خصنه یعنی وان هر دو جنان کو و که در رومانی ده بگشتی جام اتکارم محرا جنین سر رومانی هیه ل اف محر لسر دیسان چیروکا میر هیه yani ev jî heye yani ser çîroka zalar ev muhracî dema ku meriv dibîne ev hemî tiştanan li dor çîroka yani her çiqas çîrokên hemî em bêjin lehengan yani karakteran hebe jî serbest be jî dîsa tê di dawiyê da li dor çîroka zalar weke çîroka mêr em bêjin tevdiger yani ev jî tê de heye dîsa em bêjin muhr heye ya jinê lê dîsa li dor vê em bêjin ev çîroka didome û pişta dilya divre da em bêjin porteya dilyayê çawa ye porteya dilyayê gelekî baş e porteyekî gelekî bilind e berz e ji ber çû em bêjin jineke kurd ciwan xwende zanaye û karê rojnamevaniyê dike wekî din hestên netewperwerî kurdayetî li ba henin wekî dîsan jineke femînîst e ku di aliyê femînîzma xwe de jî ne şûvaya gelekî wêrek e bi rastî û wekî din em bêjin yani bi kurdbûnê ra bi karûbarê kurdayetî ra jî gelek eleqedar ku çûyîna wî bar em bêjin ba başûrê Kurdistanê falan heye divir de behsa wan çûyînê xwe dike wan çîrokên xwe dike û divir de behsa hin ew jenûsîtê ser Kurdan da hatine yani divir de diliya behsa wan jî bi awayekî xwendina dîrokê jî tune ber çavê em bêjin xwendevanin bi rastî ev jî gelekî teknîk e awayekî baş e ku di romanê da bi vî awayî vebêjin em bêjin bi kar haniye وەک din sen gelek mijar henin bêguman ez ê nikarbim belkî behsa giştikan bikim lê ez dixwazim wisa min hin têbînî nîşegirdinê ku ez ji wan nîşan jî ji ber ku naxwazim biraz zêde ew ka min yani mijara ku ez behs dikim re berbelav nebe ji ber ku ez gelek vîdyoya da wisa dikim dibêjim ez ê behsa van mijaran bikim lê pişta ez vîdyoyê dema ku temaşe dikim ez dibêjim ez dibînim ku ez ji wan mijaran gelekî cuda hin ser tiştan jî rawestiya me ji ber wê naxwazim vir ez dixwazim behsa temsiliyeta apê zalar bikim ev gelek muhîm e ji bo min dema ku min xwend gelek bala min çû ser nizanim wê bala ew pişe ser neçe ew ê de piştî xwendinê hûnê wê binivîsînin yan jî bi awayekî parve bikin em ê bibînin divir apê zalar apê ku jî heye melayê ev apê wî ev mela temsiliyeta gelekî baş e ku civaka me de bi rastî melayê wisa henin dema lê hin melayên gelek xirab jî henin ku ew melayên wek mela û seyda bi rastî ew weke sextekar em dikarin binav bikin lê apê zalar divra melayek temsiliyeta wî gelek baş e gelekî rinde ji ber çû ew temsiliyeta wî dema ku apê zalar ew ê ku bi dayika wî re zewicî ye gelek tehdê û zulmê em bêjin dayika wî dike ew apê wî qebûl nake yani her çiqas pir tişt dest neyê jî nikaribe belkî li hember gelek tiştan bisekine jî lê hewl dide yani nahêle yani bi awayekî li dij birayê xwe em bêjin dayika zalar di parêzayîn dibêje gerek ku tiştekî wîsanekî mesela yani ji ber ku apê zalar dema ku em bêjin tehdeyekî li dayika wê dike sedemeka wî ye jî ew e ku ji ber ku elewî yani Aleviye ew jina em bijin dayika zalar kurdekî Aleviye ev jî mija sedemeke gelek ji bo em bijin apê zalar ku wê tehdê û zulmê li dayika wî bike heye divir de ew temsiliyeta wê yani wek ew temsiliyeta ku mela apê wî mela gelek muhîm e û vê qebûl nake vê zulmê qebûl nake ku di nav civaka Kurdan da divê ev tiştan ne tiştekî durist e ne tiştekî qebûlkirinê ji ber ku çi Alevî be çi Sunnîtî be û jî êzîtî an tiştekî din be yani mesela Kurdbûnê û mesela em bêjin ev parçekirina dîn ku di nav civakê de hin kesan hin derdoran weke tiştekî gelek ew em bêjin amûreke bi kar tînin ku civakê ji hev biqetînin ji wan re jî weke bersivek bûye ku bi vê temsiliyeta vê melayê em vanê jî di romanê da weke vê çîroka wan da em vê jî dibînin ku gelekî baş e bi rastî û wekî dinê jî ez dikarim bibêjim niha divir da yani bi vî awayî bi rastî zêde dirêjî nekim
zbarım belki roman video bir şekilde direj bu li ez bi kurtasi wisa nirxandinekî Kurtçî li ser romanê çê bikim û pişta ez ê videoyê bigirim û xatir ji we bixwazim. Niha ji romanê netirsin. Hevano ji ber çi roman bi rastî gelek xweş e tê xwendin. Yani hem di aliyê zimên da jî gelekî xweş e. Zimanê wî em bêjin ew kurmancî îro ku em bikartin weke ew standard e ku kurmancî de îro dibin ew wê standard e. Ji ber ku nivîskar Mîr Qasîmlo mamoste Mîr ji aliyê ji herêma Serhetê ji Bakurê Kurdistanê bajarê Mûşê ji navçeya Gimgimê ye Vartoyê. Yani serhediye dibe hin çend peyvin ku devokî bikaran ne tiştekî normal e can çend peyvin e ne bi devoka xwe nivîsandiye ku dibe bi devokê ji xwe nayê nivîsandin yani dibe ziman li gor standarda wî bê nivîsandin çêtir e û ev jî romanekî wisa ye û gelekî xweş e û Mîr Qasîmlo jî niha li Almanyayê dijî yani nivîskarekî me û herî dawî dîsa nû weza romanekî wî dîsa çapû ji weşanê Ronyayê wez nexelet bin çend romanê wî dinê jî henin. Ev 20 sal zêtir li Almanyayê de jî li gel tekîliya min jî gel mamoste heye. Mamoste gelek hêja ye bi rastî. Ser medya sosyal jî ji xwe bi navê Mîr Qasîmlo heye. Kesên ku bixwazin bişopînin, dikarin bişopînin. û mamoste wekî ku mamoste jî ev 20 sal zêtir e wekî min got li derveyê welate ji ber hin meselên siyasî ew bûye mecbûr maye ew jî weke gelek bi milyonan hezaran Kurdan ew jî ji welatê xwe koç kiriye û bar kiriye çûye mixabin. Yani her van salên dawî êdî dikare bê em bêjin hem Tirkiye hem ji were Kurdistanê dikare bi hêsanî bi rehetî were û bi vî awayî romanê jî hûn dikarin bixwînin netirsin û dibê bixwînin xwe biceribînin yani di Kurdî de jî êdî romanên be weke hezar rûpelî hinin û tênê xwendinê yani dibê êdî van tirsên xwe van metirsiyên ku dibin hişê we de hinin dibê van metirsiyan bavêjin êdî ji vanan xilas bibin rizgar bibin yani weke kolonyalizmê yani ev bi her awayî kolonyalizm de hişê me de heye dibê destpêka wê ji hişê xwe vê kolonyalizmê bavêjin wê em bêjin metirsiyê bavêjin û dest pê bikin bi Kurdî bixwînin û bi Kurdî her jiyana xwe bidomînin. Ez ê êdî xatir ji we bixwazim û videoyê bigirim û bi xatirê we bi dilya û zalarê dixwazim ji we xatir bixwazim dê divir da beriya ku xatir bixwazim tiştekî Kurd heye ji romanê tiştekî Kurd ji we re bixwînim rûpela 542 da ye divê ewkê da biborin di seansa du ya sînemê de sînem kî bû dayîka dilyayê bû ne wisa belê divir da sînem wisa dibêje bigotina te dibêjim dayê dayê sînem û dilya li gel hev em ji keç û dê li gel hev daxivin divir dilya got yani weke zanîna dayîka xwe ji me re dibêje dibê bi gotina te dibêjim dayê dibêjin ku di nav kafiran da bobiletên wisa ketî û qirêj pêk nayên bibin nebin di nav me de dibin kafirê ku tu niha bi awayekî neyînî behsa wan dikî mîna di gelek mijaran da di vî mijarî da jî têrin azadin bi serê xwe ne xwe di kesayetên ji acizkeriyê dûrin fêmbarin bikin jî bi gor usul û qeydeyên mirovên xwedîtî rûniştî û binyadîn dikin mîna yên me ne tacîz û tecawîzkarin. Bi kurtasî min xwast ez vê bixwînim yan bi rastî tespîtekê gelek xweş e yani gelekî baş yani divê tespîtê da em bêjin navbera Rojava û Rojhilat da tespîtekî gelekî xweş û bi tem hatiye kirin. Bi xatirê we li xwe baş binêrin heta videoyekî din ji kerema xwe ji bîr nekin bişopînin beacibînin like bikin û şîroveyên xwe lê zêde bikin rexne pêşniyaz û nirxandinê xwe jî bikin bêguman û wê gidin ji derdora xwe re jî pêşniyaz bikin û piştgiriya kanala Pirtûkezê bikin li gel silavan.